وەکەیەکی تیارە گەهاندناژنێ ئەم عێریشە دەوڵەتە ترکا داگیرکەریە لەسەر دو وەسایەتên rojnamavanan li bajarê Slêmaniyê pêkanî bi hêrsekî mezin şermezar dikin. Ji bo malbata Hevrê Gulîstançara û Hîrobiha Eddîn û ji bo hemû ketkarên çapameniya azad sersaxiyê dixwazin. Herûha ji bo hevrên xwe yên birîndar jî şîfeya acil dixwazin. Em bê êrişa hovaneya ku rasta rast rojnamavanên jin hatin hedefgirtin وەکە سوچێکی دەرمرۆڤی بێ ئەخلاقیە li hember ramana azad dibînin û bi tundî şermezar dikin. Ji ber çapameniya azad bi wêrektiyekê mezin, hişmendiya dagirkeriyê û hevkarên kiryarên wê rêxistiya raxistiye pêş çavan her tim bûye hedefa dewleta Tirka dagirker. Dewleta Tirka dagirker di mijara binpêkina mafên mirovan û kiryarên li dijî rojnamavanan de yek ji dewleta herî sûcdara. Dewleta Tirk di dîroka xwe de her tim bê qetilkirin û girtina rojnamavanan hewl daye rûyê xwe yê reş û kiryarên xwe yên bê exlaqî veşêre. Dijminê jin û rojnamavanan dewleta Tirkiyê ku ji aliyê navenda şerê taybet ve têbrê vebirin ji bo rastiyan berûva jî bike û veşêre ketkarên çapameniya azad dike hedef. Ev êrişa hovane ya li ser pêşenga kevneşopiya çapameniya azad û stûna heqîqetê Gulîstançara û hevkara me Hîrobiha Eddîn bi heman armancê û jehe aliyê heman navendê ve hatiye pêkanîn. Di demekî li hember gelê Kurd û tevgera wê ya azadiyê di navbera Iraq Tirkiye û bi taybetî jî bi hevkarî û sîxurtiya pedekê tîfaqekî xeternak û gemmar pêk hatî de ev êrişa hovane ya li dijî hevkarên me yên rojnamavan pêk hatî guman nîne ku ev êrişa li ser hevkarên me yên rojnamavan beşekî ji tîfaqa gemmar û xeternak e. Wekeyekî tiyara gihandina jinê yerê je em van hêzan rasta rast berpirsiyarê vê êrişa hovane dibînin. Vê êrişkariya wan bi tundî şermezar dikin. Ji bo dewleta Tirkiya hovane êrişa hovane dibînin. Vê êrişkariya wan bi tundî şermezar dikin ji bo dewleta Tirkiya dagirker ji ber van sûc û tewanên li hember rojnamavanan dike bê darzan em van giliraya giştiya Kurdistanî û cîhanî dikin ku bêdeng û bê helwest nemînin. Hevî ama Gulîstançara xwedî dîrokekî demdirêj ya têkoşîna çapameniya azada. Gulîstançara weke şagirtekî mezlûm dixwan Gurbet Elî Ersozan ev 24 salin bi pênûs û kameraya xwe bûye bawermend û şopdarekî mezin a heqîqetê. Dirêwîtiya 24 salan a têkoşîna çapameniya azada di dezgehên çapamaniyên cûr be cûr de bûye xwedî kedekî mezin û ji bo mezinkirina mîrasê çapameniya jina azad stekinekî pêşeng nîşan daye. Hîrobiha Eddîn weke rojnamavanekî jin a ji başûrê Kurdistanê li hember dagirkeriya dewleta Tirk û xeta xıyanetê bi sekina xwe wêrek bûye çireya heqîqetê. Bi vê sekina xwe ya bi biryardar ji bo hemû jinên rojnamavan bûye sekinekî nimûne. Di kesayeta pêşenga çapameniya jina azad Gulîstançara û hevkara me Hîrobiha Eddîn em hemû şehîdên çapameniya azad bibîrtînin û bejna xwe li hember sekina wan ya pîroz ditewînin. Wekeyekî tiyara gihandina jinê bi biryardariyekî mezin ji bo parastin û mezinkirina mîrasê şehîdan bi wêrektiyekî hîn mezintir em ê têbikoşin û bibin şopdarê van hevrên xwe. Bila dewleta Tirkiye û sîxurên wê pedekê ya qatilê rojnamavan û jinan baş bizanbin ku bi van êrişên hovane jî wê tu caran nikarbin vîna çapameniya jina azad têk bibin. Heta li Kurdistanê bêhna kurdewarî û azadiyê hebe heta şopdarekî çapameniya jina azad jî be wê ala we ya têkoşîna azadiyê li Kurdistanê her bilind bimîne. Weke xeta çapameniya jina azad dibin her cûre êrişkariyan de jî bi biryardarî û wêrektiyekî mezin em ê bibin şopdarê Gurbet Elî Ersoz Gulîstançara Hîrobiha Eddîn û Rosîda Mardîn û tavahî şehîdên çapameniya azad. Ji bo ev mîras li hemû Kurdistanê bê parastin û bê mezinkirin bi biryardarî û baweriyekî hîn mezintir bi pênûs û kameraya xwe em ê têbikoşin. Şehîd namirin vê jî çapameniya azad jin jiyan azadî yekî tiyara gihandina jin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.